dike. Ji bo lo ey temaşewanê hêja, Xwedê ji we razî be gerek însan yanî zanibe ku sibe wê bimre. Yaw ol heq e. Binê belkî we heyat û mucadela Îbrahîm eleyhîsselamê kurt we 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 bihîsiye yanî hatiye guhê we jî. Di wir de te dît taxûtek heye navî Nemrûd e. Bi kurdî Nemirt. Dibêje Nemrûd hingî bi kibr bû, hingî xwe mezin dît, te dît mezinê Babîl veya mezinê Yanî çi dibêjin mezinê Babîl veya dewleteke pir mezin e di wî zemanî de weke Emrîqa. Weke Emrîqa wilo qewîn e, mezinê wê ye hingî hingî bi kibr û mezintiya xwe dibîne xwe rebbek dîtiye dibêje Nemirt. Yanî te dît tarîfayê bi erebî Nemrûd e. Nemirt yanî ê go namre manayê ew e. Ew kibrayî nake ew qa zêde bû nayê gotin. Ema Xwedayê Teala çi kir? Te dît hûn jî xweş zan we heyata wî we bihîsiye. Dibêje kî mêşik kelmêşek, kelmêşeke kor û qop jê re şand, ew kelmêş kete nava guhî ji wir de jî kete nav mijîna kê bi ecand, hingî teede û û û û şewtek da laş û elemek da laş hîna kê artiq îdare nekir, got eskerê xwe got bi dara serê min xin, serê min xin heta ez rehet bim, heta wî kuştin jî wilo rezîl û rusvayê kirin. Cundê Xwedayê Teala, leşkerê Xwedayê Teala cane Carna heye ku mêşek e, carna heye kelmêşek e, carna heye mozek e, carna heye mozeqirtek e. Ema îlle leşkerê Xwedayê Teala welew kî însan in, welew kî heywan in hene wextê ku Xwedayê Teala emir bide ê ku xwe bi Rebtî û bi îlahtî jî deynin bê ez nemirtim, ez namirim, ew jî bi Xwedayê Teala mêşek ê mozekê dide kuştin. Îro mirin heq e. Kesek nikare xwe ji wê nimêjê, wê mirinê xelas ke. Vaye Emrêm 46 diçe bi ser 46 a di ey temaşewanê hêja. Yanî wextê ku ez zarok bûm, ez bûme xort, vayê ez bûme, ez bûme zilam lo, ez bû wayê hêdî hêdî bi aliyê pîrtiyê ve û kaltiyê ve diçin û ez dirênim ku çiqa dost û heval û hogirê me hebûn yeko yeko wefat kirin. Ya di riya îslamê de şehîd ketin ya bi şeklekî dî bi bi ewkê xwe yanî bi bi teqdîra Rebbê xwe mirin ya jî îro seqet in, Nexweşî û musîbet û bela ser serê wan in û bav û kalê me ku wilo em piçûçik bûn bi rehmet û bi şefqet û merhemet bi me muamele dikirin, îro ew kesê xweşikê delal, ew însanê ehlê îman yek jî ne nemaye. Ê pîs û neqenc jî ew jî tev mirine çûne. Ji bo ne ey temaşevanê hêja, wellahî însanek rojê 25 deqayê xwe bide li mêj û taetê xwe kare xwe xelas ke. Lê wextê ku însanek rojê 25 deqayê xwe nede Rebbê xwe, Ê ku me afirandiye me ji tinebûnê aniye hebûnê û ev sifat û sûretê îslamî û însanî daye me ku ew Rebb û Îlah em şukr û hemdiya xwe lê nekin bi limêj û bi taetê biya wî nekin ê wellahî em musteheqê her bela û musîbetê ne. Yanî vê ji bîr nekin. Yanî wellahî billahî tellahî însanek mecbûr e limêj û taeta xwe bike. Mecbûr e şopa Muhemmedî bimeşîne. Ku riya Xwedê nemeşîne peyre wê stûyî xwar bibe. Peyre çeh qenciya ku ketiye distî nake li dinyayê menfeeta wî nake meqam û aborî û dewlementiya wî tev ji distî wî here, wê xortiya wî xweşikiya wî ji distî wî here. Îlle paşiya emrê her kesî bê bê gotin û bê goman gor e, gorîstan e. Em ê tev bimirin. Piştî mirinê wê çi bibe gerek em vê siwalê ji xwe bipirsin. Eger Xwedayê Teala me ji bona dewlementiyê û ji bona eboriya dinyayê û ji bona mal û mulk û dewlementiyê û zengînî û tiştkê wilo me xişandibûna, çima mirin daye ji me re? Ji bona eger ku me ji bona kêf û sefakê şandibûna, çima pîrtiyê dide me? Demekî sebebê weke ku di Qur'ana pîroz de di ayeta nûranî de dibêje we ma xeleqtul cînne wel înse îlle liya'budûn sebebê xuliqandina însana û ê pêşî ê cina peyre ê însana îbadet û taat û îmtihan e, gerek însan heya wî jê hebe wê şop û rê jê terk neke, riya xwe û şopa xwe bimeşîne, li pey riya Xwedayê Teala û Resûlê here. Binê vê mesele di vir de ewqa zêde zêde sehîh hedîs hene kî Resûlê Xweda şivanê ummetê û rêber û mamostê temamê muslimanê îmankar û oldarê dinyayê Muhammed Mustafa salallahu aleyhi we selem îqazek munebîhateke wilo dike kî nayê gotin. Dibêje wextê ku hûn limêj nekin ehdek di nava we de û nava we û Rebbê we de Xwedayê Teala Xweda subhane we Teala de di nava we de ti ehid namîne îlle bi sebebê hûn ê ezab bibînin ew ê we bişîne dojê Wextê ku hûn li vê cîhanê û vê dinyayê û di vî heyamî de hûn berê xwe nedine mizgefta, hûn ê berê xwe bidine gorîstana. Piştî wêna mirina xelasî ji însan re nîne. Ji bo ey temaşewanê hêja, gerek însanekî ehlî îman ji xwe re bifikire. Welleh mirin heq e. Wellehî xelasiya me jê tune. Belkî vêga, belkî ji vêga di kêmtir mirin were pêşiya me. Em nizanin em ê kengî bimirin. Em nizanin wê Azraîl kengî canê me, ew ferîştehê mirinê kengî rihê me bistîne. Heya me jê tune. Wellehî dewlemend jî, feqîr jî, nexweş jî, sax jî tev rojek tê tê dirêne ku yeko yeko dimirin diçin. Ne mal pey wan, ne mal, ne zarok, ne meqam û aborî û û dewlemendiya wan a kê ti feyde û menfeetê nade wan. Stûxwar dimirin, dibê ax ax hesretî hesretî ya Rebbî hema careke dî tu me bizivîrîne cîhanê, me bizivîrîne ciyê îmtihanê, meydan û dargesta îmtihanê, ez birêne mê vêce çiqa li mêj û îbadet û teata bikin, birêne mê çiqa îteata te bikin, em ê şopa Şivanê me Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemê çawa bimeşînin. Ya Rabbî careke dî firseteke tenê bide me, wellehî em ê dawa Îslamê biparêzin. Em hewl pey dinyayê û mal û mulk diçin. Lanet li hezar carê li malê dinyayê û li erd û erd û zeviyê dinyayê be. Ya Rabbî me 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 em poşman in, em poşman in, em poşman in lê ti feyde nagihê wan. Çunkî di Qur'ana Mubîn de jî Xwedayê Teala pê got bimre careke dî muhlet û nayên. Eyn weke îmtihana dinyayê ye ku yek dikeve sinava dibistanê ku wextê ku 20 deqa derbas bibe û ji xwe re ji eqlê xwe lo hîç qedr û qîmet nedî û hema wilo bê A, B, C û D. Hema C û F û G û Y û hema wilo ji xwe re yas ke ya bundadir ya şundadir tê tirkî wilo digotin. Allah hindê dîndedir ev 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 pey re derket û Fehm kir ku kuro law min çi kiriye? Wala vegere bêje ku ya wala ez poşman bûme min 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 tiştine nav qenc kirine min kêmasî çêkiriye ka careke dî dixwazin têkeve vê sinavê ji bo dibistanê ê bêje qusûrê mêz neke wextê ku tu ji vî dergê vî derî vî deriyê sinifê vî deriyê hêwanê derket çû her tişt xelas bû. Tu bixwaze ji tu nikare vegere encex saleke dî. Li ê me saleke dî tune ey temaşewan hêja. Wextê ku canê me hate standin û me xistine gorê erda sar û di nav wê cebilkê û sermayê û qeşemê de û di nav wa kurm û mar û tûpişk û mişka de îca ka bê me çawa careke dî vegerin tobe û îstîxfar bikin. Ji bo wilo ey temaşewanê hêja Resûlê Xwedayê Teala Her dayê munebîhat li însanê ehlê îman daye, gotiye limêj, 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 limêj stûna dîn e, Es-selatu imadul dîn, sehîh hedîs e, limêj stûna dîn e, limêj qolonê dîn in, wextê ku însanekî mala xwe ser stûna daneyne, îlle bi zelzelake piçûk be jî ew xanî wê erd û ew ê erd û asîman bibe yek, ew ê bi zelzelak û Bi zelzelake piçûk be jî ew xanî wextê ku biheje û bilerize ebê tebiq bişkê wê bi wê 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 bibe xirabe bibe xirabe. Ji bo lo gerek însan xwe ji bê xwe bê li mêjê nehêle. Heta hedîsê şerîfê Nebiyê Xwedayê Teala dibêje kî li mêj dibê însanekî ku di navayî de li mêj tune weke xaniyekî xerabe ye. Xaniyê xirabe ti ti feyde û menfeeta wî nagihê însan. Xaniyê xirbe mala tûpişk û mara û heywanata û bîreboka ye, lê ne mala însana ye. Ji bo lo ey temaşewanê hêja, wextê ku dareke wihe be, welew kî dareke sêvê, weleke welew kî dareke bîhoka, welew kî dareke hirmêya, welew kî dareke xoxa weya rezekî we hebe, ku fêkî nede û sêva û hirmiya û tirî û bîhok û hincasa nede û nê bêya û ji tiştekî re nabe kam jê kin em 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 ema vî vî çilî vî vî çilî û vêya vê zivistanê em ê di sobê de bişewtînin en az ne mê xwe pê germ bikin. Wellahî însan jî weke dareke fêkî ye wextê ku fêkî nede bi limêj û îbadet û teat û îteata Xwedayê Teala ew jî weke termê darê paşa paşa bibe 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 ew ê bibe pişkek ji pişka dojê. Tiştekî dî nakeve Behreyn.